Bi rastî me ev fetrak şixulê 15-20 roja me komîtek amade kir ji bo em îşrafê ser karê camiyê bikin, em ê camiya xwe nû bikin. Bi rastî camiya me camiya herî kevn e li Qamişlo, camiya me camiya şuheda ye, camiya me bi nav û dengê gelekî esnayê Sewrê de û gelek kar dê dibûyî. Bi rastî me ev lijne me amade kir em ji pênc şexsan e. Em li vê dikin giş cîranê camiyê ne. Em îşrafê ser termîma wê dikin. Termîm bi şekil am em ê camiya xwe gelekî xweş bikin înşallah. Taban me dest pê kir ev 15 ro hebkî karê me piçkî giran e bi rastî ji ber emal me emal tim dest me ro nakevin aliyatin hene meedatin hene cem me tune ne em înşallah me wana bide birînin. Bi nisbet ji bo alîkariya camiyê jî bi rastî xwedî xêra xwedayî ber. Hinka xwedayî ber sicadê camiyê, hinka xwedayî ber kehreba wê, hinka xwedayî ber sîramîka. Yanî xwedî xêr hene û teberuat elhamdulillah ji me re tên û em ê vî karî înşallah bi serî bikin, em ê camiya xwe xweş bikin, sîramîk bikin, em ê bilebisînin, em ê kehreba wê gişneh bikin, em ê qewsê jêr çêkin, camêrkê xwedayî ber minberê jî em ê minberkê xweşikê jêr çêkin, mikrofona, yanî mexasila, tuwalêta ta em ê gişî înşallah em ê bizebitîn em ê xweş bikin. Bi rastî me wekî ew mudda zemenî me jêr re îne nehedidanî ji ber ne bi destê me yî yanî. Em ev şixulê 15 roja 20 roja me dest pê kiriye. Em înşallah xerakirin hebkî piçkî ji me re zehmet bû. Heta me dîwar me dîwarê wê xistin me me vê dekê giştî bi ser hevdû vekir. Ev camî ji bo me got fire bibe em ê giştî bi ser hevdû vekin. Bi rastî muda zemenî yanî tune. Yanî înşallah em ji ana dibêjin ji ana înşallah meh û nîvkê du meha înşallah wê bi me re xelas be.